Di wextekî ku alozî li parzûgeha Tahrînê ya bajarokê girêdayî Helebê dijwar dibin, hikûmeta demkî rewşê aloztir dike. Tevlî cejna qurbanê nêz bûye jî Şam dorpêç li ser bajêr radigihîne. Ev jî bû sedema ku nakokî di navbera gel û hikûmeta demkî de bêtir kûr bibin. Doh li hikûmeta demkî biryar da ku parzûgeha petrolê ya li Tahrînê a bajarokê girêdayî Helebê were rakirin. Ew jî bû sedema ku xwepêşandan û pevçûneke mezin di navbera gel û hikûmetê de li herêmê derkevin. Li gor hin çavkaniyan jî hikûmeta demkî tedbîrên tund li ser bendên kontrolê digire. Erebe û malbatên ku diçin û tên jî kontrol dike. Şêniyên bajarok jî li hemberî van biryaran dan zanîn ku qeydê hatine ferzkirin bandoreke rasterast li tevgera wan kiriye. Lewma bang li hikûmeta demkî dikin ku beriya cejna qurbanê dorpêça li ser herêmê rakin. Mubashara lel medeniyîn. دوريات الامن العام تعتدي على المدنيين في ترحيل في الرصاص الحي مباشرة على المدنيين.